Bi sedan xelkên bajarê Qamişlo îro bi merasîmekê cenazeyê şehîd Mihemed El Hemûd oxir kirin. Cenazeyê şehîd Mihemed El Hemûd li goristana Şehîd Delîl Saroxan la li bajarê Qamişlo bi beşdariya malbatên şehîdan û nûnerên Rêveberiya Xweser hate oxirkirin. Di merasîma oxirkirinê de sersaxî ji bo malbata şehîd hate xwestin û soza şopandina riya şehîdan hate nûkirin. Paşê wesîqeya şehîd radestî malbatê hate kirin û cenaze bi dirûşmeyên Şehîd namirin hat oxirkirin. Em vê şehadetê ti carî wek miletê Kurd, wek jinik Kurd, wek dayikê şehîda em va şehadetê va hevala ji bîra nakin û em dibêjin heta em sax bin rok ji rojê me hebe. Damarê laşê me lêxin, em ê bidin dû doza şehîda û em ê tekoşînê bikin. Lê di serî de ez ban Erdogan dikim. Ez dibêjim Erdogan, bera tu ne bi hezara ji me bixe, tu bi meylona ji me bixe, wek miletê Kurd, wek jinê Kurd em dest doza xwe naqerin. Em ê bidin dû doza xwe. Şev û ro em ê di kolana de bin, em ê doza şehîda bimeşînin, doza Rêber Apo bimeşînin. Ji bo wilo em dixwazin ez ban dinyayê tevî dikim, ban mafê mirova dikim, ban hiqûqil însan dikim. Ez dibêjim li ser vê dawê bisekinin, bêje xwînrijandin bes e, birakujî bes e. Ji bo wilo em van her çar parçeyê Kurdistanê dikin. Îro firseteke ji me re hatiye bi rêberiya Rêber Apo gerek mêr û jin, qîz û xort ji zaroka heft salî heta karê 70 salî em li welatê xwe xwedî derkevin û em li miletê xwe xwedî derkevin, em li ax û erda xwe xwedî derkevin.